Li Pêşengeha Navnetewî ya Stockholm îro pêşengeha teknîkê hate vekirin. Pêşengeha teknîkê girîngtirîn pêşengeh e di warê teknolojiya pêşesaziyê de. Li vir girîngtirîn kompanyayên Swêdî, yên Ewropî û kompanyayên navnetewî teknolojiya û çareseriyên xwe di warê pîşesaziyê de pêşkêş dikin. Gelek ji kompanyayên beşdar semînaran li dar dixin û bi şêweyekî zanistî girîngiya berhemên xwe nîşan didin. Baştirîn dahênerê ciwan tê hilbijartin û her wiha 24 dahêner ji hemî Swêdê digihêjin hev û yek ji wan dibe dahênerê salê. Ev yekem car e ku Kurdekî dahêner bi berhema xwe beşdarî vê pêşengehê dibe. Från Västmanland är det Assad Najjar som får pris för instrument för titthålskirurgi. Gelek keyfxweş im evroke ve yekem car e em bên evdiyek munasebekî wisa mezin em îxtîraa xwe pêşniyar bikin bo Swîdê û beyan bikin bo xelkê ku em bîn baştirtirîn ê 23 îxtîraa li Swîdê. Hêjayî ragihandinê ye ku hefteyê borî dahêner Azad Necar beşdarî pêşengeha urolojiya li bajarê Uppsala Swêdê bû û ronahî xiste ser çawaniya vê berhema xwe. Ev cihazê me nûke wê em dê heyva bê dest pêkîn bişte bo sîkê û dê dest pêkîn bifroşîn. Ev cihaze xilas bîn heyva siyê par û ji berî par me hindek cihazê prototîpê tij berî vî me karî nadin dîsa li gel beraza me hindek kêmasî li wan cihaza dîtin. Bêcanûk me ew kêmasî baştir kirin, me rakirin. Ev cihazê tenê ew çi kêmasî tê de neman. Evan cihaza ew dê şite sîkê, ew dê nefirotinê. Ca me berhindê heyva şeşê ev sal henê me li gel me karî nad li gel behsekê ilmî li gel beraza da. Başê vî cihazî diryarê dikitin zikî da emeliyatê nazorê ew diryara dikitin deqek û nîvê. Nûke teknîka evro ew wê qeydikê deynetin beyna 6 deqa heta 10 deqa. Cihazê me çêkirîn ew qeydik dê bitin deqek û nîvê. Ev behsa me înan der netîce tu. Deqek heta deqe û nîvê. Wext me li vêrê me li vêrê me me çar doktorî nadin. Du şiwana yet zîrek bîn û du şiwana jî yet çi caf emeliyate nekirîn yet yet diryarê dizikî da emeliyat nazorê. Me her du me her yekê şiwana her doktorekê 5 heta 7 saeta xwe fêr kir wan cihaza bi kar bînitin di buksekê da buksek plastîk da. Vê ca wextê me dîrase çêkirî me dît ew doktorê ew fêr û doktorê ne fêr nefsî katî da emeliyat çêkirin. Nefsî katî yani ne pêwîst e doktor gelek gelek fêr bibitin gelek sala kar kir bitin heta bişêtin van cihaza bi kar bînitin. Doktorê taze jî texeruc dibin ew jî xtêwê xwe nazorê şên fêr kin şên diryarê bikinit pêvan cihaza. Salih Kobanî Kurdistan TV ji pêşengeha navnetewî Stockholm.